Jin bi sedema pîrozkirina heştê adarê roja jinên cîhanê wek hemû cîhanê li gelek bajarên Tirkiye jî derketin kolanan. Li Tirkiye çalakiya herî berfireh û tevlîbûna jinan ya herî qerebalix li İstanbulê pêk hat. Ji ber ku ev 19 salan jinên li İstanbulê wek parçeyeke pîrozbahiyên heştê adarê bi navê meşa şêveya feminîst meşa herî qerebalix li dar dixin. Meşa îsal bi diroşma şêv jî kolan û qad jî jiyana me jiya me ye hat li darxistin. Lê polîsên li İstanbulê destur neda vê meşa li kolana İstiklalê û hemîn rêyên kolanê ji aliyê polîsan ve hatin girtin. Ji ber vê yekê jî jinên li İstanbulê bi banga hin rêxistin û saziyên jinan li kolana Siraservîler kombûn ku nêzî kolana İstiklalê ye. 8 Mart'ta Nahelin ku em heştê adarê pîroz bikin. Dibêjin ku çalakî neqedexe ye. Lê tevî hemî hevildanên me em nikarîbûn ku bikevin qada taxsîmê. û em hatin vir. Tevî hemî astên kirina jin li hemî deranin. buradaki Îro coşalıvir serhildana jinane. Em edaleta mêrperest naxwazin. Em edaleta rastîn dixwazin. Em ji bo edaleta rastîn hatine vir. Ji me bitirsin. Ji ber ku em ji we natirsin. Piştî qedexekirina kolana İstiklalê jinan li kolana Siraservîler daxuyanî dan û piştî daxuyaniyan ew ber bi Karaköyê ve meşiyan û meş bi avayekî bê pirskirêk qediya. Li aliyeke din ve ji hêjayî gotinê ku roja jinên cîhanê ev 110 salin tê pîrozkirin. Armanca pîrozbahiyan pîrozkirina serkeftinên jinan a li her qada jiyanê. Lê jinên tevlî pîrozbahiyan dibin ji ber tundiya ser jinan pîrozbahiyên heştê adarê zêdetir wek protestokirina kuştin, lêdan, destirêjî û beadaletiya dijî jinan derbas dibe. Bi vê ve girêdayî sazî û rêxistinên jinan diyar dikin ku di sala pandemiya vîrusa korona de jin zêdetir bûn armanca tundî û êrîşan. Membotanî, Dengê Amerîka, İstanbul.